چاکسازییەوە، ئیسڵاحات، گەندەڵی لابردن وانیە؟ Abdullah Abdurrahman Abdullah yê navdar bi Aştî Hewramî li gel dirustbûna Wezareta Samayên Sirûçî li ser pişka partî bi hema 10 sal in wî postî birêve dibetin. Lê di niha de ku Herêma Kurdistanê di krîzeka kûr a darayî de ye, Aştî Hewramî li hemû kesekê din bêdengtir e û nêzîkî salekê ye dê mîdyayan de dernakevîtin. Di niha de rexne li wî wezîrî hizbên hevrek derbas kirîne û hejmarek ji berpirsên partî jî keftîne rexne barankirina wî. The will of Kurdish people, they fight back and we will live and we will match. Ev e dawî derkeftina fermî Aştî Hewramî ye li Stenbol ku nêzîkî salekê beriya niha ku beşdarî di korbenda aboriya enerjiyê de kiriye. Di korbendê de wekû mijdeyek bo hewlatên herêmê û başbûna rewşa aborî ragihand, heya dawiya sala 2016 Herêma Kurdistanê dikare rojane 1 milyon bermîlên petrolê bişîne derve. Lê wî demî jî ku Aştî Hewramî ew soze dabû, Herêma Kurdistanê rojane zêdetir ji 600,000 bermîlên petrolê dişandine derve. Lê niha nek astê şandina petrolê bilind nebûye, belku li gorî dawî raporta Wezareta Samayên Sirûştî bo 411,000 bermîlan rojane daketiye. Li demê kûrbûna zêdetira krîza derê herêmê, şikesta siyasiya petrola herêmê û neşefafî di dahatê wê de, pisyar û rexnên berdewam ya beşek ji parlamenter û hewlatiyan û berpirsan li ser Wezareta Samanê Sirûştî ye. Lê kesê êkemê vê wezaretê dernakevîtin û bersiva rexneya nadetin. Zêdebarî wê yekê jî çar aliyên serekiyên herêmê, Goran, Yekitî, Yekgirtû û Komal, herwiha beşek ji partî wek Mesrûr Barzanî û Nezhet Halî daxwaza ladana Aştî Hewramî dikin ji postê wî. محاولە دەکەین معلومات وەکو بڵێ کۆ بکەینەوە وەکار. Nezhet Halî endamê Serkiratiya Partî ku hevdem berpirsê Ajansa Parastin û Zanyarî Parastin dibêjtin. Partî û hikûmeta herêmê baca Wezareta Samayên Sirûştî û bi taybet baca bêbersiva Aştî Hewramî didet. Wekû endamekê Serkiratiya Partî dibêjtin, eger Wezareta Samayên Sirûştî û Aştî Hewramî bê wî awayî bêdeng bin, krîza nahê Herêma Kurdistanê dê kûrtir bîtin. زۆر زۆر بەداخەوە ئیلتیزامیان بەو بەو ڕێککەوتنەش نەکرد. Daxuyana vî berpirsê partî li ser Wezareta Samanên Sirûştî û Aştî Hewramî bi yekem daxuyana fermî ya berpirsekê bilindê partî tête danan li ser dosyeya petrolê û Wezareta Samanên Sirûştî. Aha, afiye. Ew ê biyanî wegire.